Şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriye ragihand ku welatê wî di danûstandinan de derbarê krîza Sûriye bi Rûsyê re berdewam e. û got jî ku Amerîka encamên gera esîtana ji bo krîza Sûriye bi sûd nabîne û ne ektîv bi navkêre. James Jeffrey Şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriye di roja sêşemê di Kongrekê Rojnamevanî de biriya telîfonê ragihand ku Amerîka berdewam di danûstandinan bi Rûsyê re derbarê dîtina çareseriyekî ji bo krîza Sûriye dike. Jeffrey got ku Amerîka encamên gerên esîtana derbarê dîtina çareseriyekî ji bo krîza Sûriye bêsûd û neektîv dibîne. Jeffrey serbar kir ku Amerîka ji bo krîza Sûriye û çareseriya wê gerên esîtanayê ku ji aliyê welatên gerentûr ji bo Sûriye hatîn girêdan bêsûd dibîne ji bo çareseriyê û tekez kir ku ew bi Rûsya û Tirkiye re derbarê Sûriye di danûstandina dikin û got jî tu peywendiya wan û danûstandinên wan di vî derbarî de bi Îranê re nîne. Her wiha Şandeyê Amerîka got ku li gorî peywendiyên di navbera Amerîka û Rûsya de ew pêşbînî dikin ku Serokê Rûsyê Vladimir Putin di civîna îro de dosyeya Sûriye di wê civînê de gengeşe neke. Ya ku li gel Recep Tayyip Erdogan û Hesen Ruhanî biriya vîdeo dê were li darxistin. Kremlinê duh roja sêşemê ragihand bû ku serokên Rûsya, Îran û Tirkiye roja çarşemê wê vîdeokonferansekî li dar bixin û di wê civînê de wê rewşa Sûriye gotobêj bikin. Her wiha Kremlinê da zanîn ku axiftina Serokê Rûsyê Vladimir Putin û yê Îranê Hesen Ruhanî û Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dê berî nîvro dest pê bike.